Ji derve maleke nû diyar dibe. Lewma hê pêşmerge welat li mala xwe akincî nebûbû. Bi kontakekê kehrebê hemû tişt hat sotin. Êdî keda 20 sal pêşmergayîtî xistibû vê malê de, ew ked bû behra agirekî. Bira min gele zehmet vî xanî ve bira ez gele pê ve te'bîm û dumahiya jî ez deyndar bîm û mûçê min jî wekî mûçê her pêşmergekî ye û em neh nefsînce û dumahiya jî ev xaniyê me hat sotin ev hat serê me elhamdulillah. Binyamîn li bende bû li mala nû akincî bibe. Cilên wî bo cihê nû hatibûn veguhestin. Lê cil wek her tiştê di vê malê de hat sotin û her dayika Binyamîn gotina Elhemdulillah ziman halê wê ye. Min got elhemdulillah rîşta xwarê pê min siz bîn. Em ramî ca em siyarekê siyar bîn em saet 4 hatin. Em çarî spêdeyê hatin çi ne hema hînê dibîn elhemdulillah hezar ca elhemdulillah. Em hatin min got mala Xwedê hezar ca ve hema wextî gotî sotî min got min eyalê xwe îna agê ne ber bî eyalê min. Cîranên deverê li hêviya akinciyên xwe yê nû bûn. Bi hilma agir re tev bezîn da agir vemirînin. Lê ne wan jî ne tîmên agirvemirandinê vê re gihiştin. Cemaet hate hemî hate got agirê ber bî cilonê te. Em hem hatin hawar em hatin herîq jî hat. Em gelekî li vêrê bî. Agir gelek qewî bî. Herîqê çû şûlê xwe kir. Me hemî cîranê hem miya me harî kir. Me hewale bikin tiştekî hema her tiştekî ji selametî jî derkevet. Bes agir gelek gelek qewî bî. Yanî yanî me çi me ya pe pe pê çi bî me teqsîr nekir. Welat bavê şeş zaroka ye, hêviya wî bû ji jiyana di xaniyê axê de biçe jiyanekê bo xwe dibîne baştir. Lê kêfa bi xaniyê nû berhemê sala serî negirt. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Zaxo.